Rawangeha Sûriye ya mafê mirovan ragihand ku vîdyoyeke bi destwan ketiye ku grûpeke şervan tê de diyar dibin ku topên rengsor andin eniya Turkomanên Sûriyê ku texa Şêx Meqsûd li bajarê Helebê ya Kopraniya wê Kurdin topbaran dikin. Her wiha ji derine bawerpêkirî ji heman rawangehê re tekez kiriye ku ew top bi duruşma tolkirinê ji xwîna birayên xwînê yên li Stenbolê şehîd ketine û duruşma tolhilgirtin ji birayên xwînê yên li Enqera şehîd ketine ku bi zimanê Tirkî û rengê zer li ser topên rengsor yên bi awayekî xwecihî hatine durustkirin nîvisandine. Li gorî wê vîdyoya ku hatiye belavkirin taxa Şêx Meqsûd bi wan topan tê armançkirin ku ew tax dibin kontrola çekdarên YPG de ye. Hêjayê gotine ku taxa Şêx Meqsûd ya ku ev e nêzîkî 3 heftiyan bi awayekî gûr rojane ji aliyê grûpên Ehrarê Şam û Firqeya Şazdan û Firqeya Sultan Murad û Lîwaya Fetih û Firqeya Bakur û Artêşa Mujahidîn û grûpa Tecemmuc Festeqim Kema Umrt û tevgera Nûreddîn Zenkî û Artêşa Îslam ji çend mihwera tê topbaran kirin ku di encam de bi dehan welatî birîndar bûne û birînên bihteriya wan metirsîdar in û hin ji wan kêm endam bûne ku çalakvanên wê texê û şervanan grûpên Îslamî bi karanîna gazê û topbarankirina taxê bi cerên gazê û topên xwecihî tometbar dikin. Şêrîn Kîlo Ark